پارتیا دموکراتا کوردستان سووریا راپۆرتا خۆیان سیاسیە مەها ئەیلونا 2021 دەرخست تێدا ڕاگەهاند کو بنپێکردنên پێدێ دەرحەقی ئەنە کەسێ و پارتیên wê de ji revandina endam û kadroyên wê şewtandina nivîzgehan û nehiştina çalakiyên wê berdewam in. Îro şemiyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya raporta xwe ya siyasî ya meha Eylûna borî belav kir û têde lê ser çendîn mijarên giring yên Kurdî axivî û derbarê rewşa Rojavayê Kurdistanê pedekesê behsa danûstandinên Kurdî di navbera enekesê û partiyên PNK de kir û got lê sedema binpêkirînên PYDyên berdewam di derheqê enekesê û partiyên wê de ji revandina endam û kadroyên wê û şewtandina nivîzgehan nehiştina çalakiyên wê serbarê hilmetên sexteyên ragihandina PYD lê dijî enekesê û serkirdeyên wê kir û got ku enekesê û partiyên wê lê ser berdewamiya van danûstandinan lê gorî her şeş xalên rêkeftinê herwiha lê gorî rêkeftina dihok jî ruştin xwe berdewam ev nerîna enekesê ji bo raya giştî û aliyê Amerîkiyê gerentor e. û amaja bê siyaseta PYD di bilindkirina nerxên kerestên xwarin û sotemeniyê û siyaseta birçîkirina welatiyan kir û got jî bi vê siyasetê PYD de xwaze kesên ku di hundirê welê demane koçber û penaber bibin û deverên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ji xelkên wê vala bike. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di raporta xwe ya siyasî de behsa rewşa derbederên Efrînê û pêlavegera wan kir û got tevî astengiyên têne pêşiya wan û tevî hilmetên ragihandinê û propaganda ji aliyê PYD lê dijî vegera wan lê ser mal û milkên xwe lê ew lê ser vegerê rûştin. Herwiha pedekesê got jî ku vegera derbederên Efrînê dihêle ku guhartina demografiya deverê were rawestandin û hêvî xwest ku derbederên serêkaniyê û girêspî jî vegerin lê ser mal û milkên xwe. Raporta siyasiya pedekesê behsa civînên komeleya giştiya netewêniye girtî ku li Amerîka hatin li darxistin kir û têde şandeka hevbeş ji Îtîlafa Opozisyona Sûriyê desteya danûstankara Sûriyê beşdar bûn û di nûnerên Kurdan li xwe digirte ku her yek ji Diktor Ebdulhekîm Beşar cêgirê serokê Îtîlafê û endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Brahim Biro endamê desteya danûstankar û endamê nivîzgeha peywendiyên derveya enekesê beşdar bibûn û hejmarek mezin ji hev dîtinan lê ger berpirso endamên welatên Zulhêz û Xwedî bandor dê krîza Sûriyê de encam dan û têde amaje bi rewşa Sûriyê bi giştî û dîtina çareseriyek siyasî lê gorî biryarên navdewletî 2254 hate kirin. Herwiha di hevdîtinan de lê ser rewşa bajarên Efrîn serêkaniyê û girêspî û binpêkirînên grûpên çekdar di derheqê welatiyên van bajarên navborî de. Herwiha li ser binpêkirînên PYD di derheqê enekesê û partiyên wê de jî hate rawestandin.